جوانی بهشت و بستانê welêt bi çûkî surdidan min şêrîn libû dêm gewheran ji hawîr berdidana min îro ku pîr û jar û mest bê heval û bê tîn û hest ew bax û bustan çûn ji dest neçar e tev berdana min ma kî divê berdî welat şêrîn e tev zinar û lat bûke di nav rojhilat lê dijmina berdana min berdana min ez la ketim carek bi nêv çola ketim dîsa diber pêla ketim ê şûkulan serdana min serdana min derd û kula ahî ji wan dêm sorgula ew jê derê derd û dila dilla nika derdana min derdê li min naîncimar her dem ji ber ahîn û zar lê ji bexçeyê rinda bijar ew nazika durdana min wê nazik û dêm gewherê şêrîn li bê tîr awirê kuştim bi derba xincerê lew sirtmî gerdana min xencer bi dest dilgawirê ez dame ber yek awirê carek ku derxistim ji rê çerxa felek gerdana min ez ketim ber çerxa felek dijwarî dîtin min gelek çavên belek biskên xelek talan kirin merdana min